الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan weqfe me'a aya. Xwedê Teala dibêje di Qur'anê Ezîm de dibê Efela yetedebberûne l-Qur'ane em ala qulûbin eqfaluha. Ma dibêje Xwedê Teala ma qe va ayetana de kitabê Xwedê Teala de va ayetan ma qe pê de nafikirin tedebbur nabin. Ma va dila girtîne, kilîtkirîne, qe pê tesîr nabe. Heger em yekderban li ser hinek ayet bisekinin, helawetê wê îmanê, ew ayeta, tesîrê wê ayetê, menî wê ayetê bira xwe berdê hindirî me, gelê misilmanan. Ayeteke ezîm wellahî ku wextî însan dixwîne ku ew şiûrî wê ayetê ku herê hindirî te ti darî dereke din ê îman qewûn dibe yeqîn bi Xwedê Teala pir zêde dibe. Ku heger tu wê ayetê pê re bifikirî tedebbur bikî. Çi ayete gelê misilmanan ayeteke ezîm ayetê Xwedê Teala gî ezîm in. Bes Dilî me ney saxlem e gelê misilmanan. Dilî me ew îmanê ku Xwedê ji me dixwaze hîn neketî dilî me. Xwedê Teala çi dibêje di Quranê Ezîm de? Dibê huwe aleyye heyyin. Huwe aleyye heyyin çi kar be li li minî qolayê li cem minî qolayê. Dibê li cem minî qolayê gelê misilmanan. Ne li qolayê li cem min, qolayê li minî qolayê Xwedê Teala. Yanî ku karê bê qolayê bê kî bê konê bike? Bes Xwedê bê li cem minî qolayê. Li Xwedê tenê qolayê kes xeyrî Xwedê Teala nikanê bike. Huwe aleyye heyyin. Li cem min ne tiştek e. Ma qe em vê ayetê re nefikiriyan. Xwedê derdan, Xwedê musîbetan, Xwedê belan, Xwedê nisaxan. Ê heçe hem û xemê te hey, ma qe va ayeta em ser nesekiniyan. Heger lazim e em li ser bisekin, huwe aleyye heyyin. Derdekî min heye, xemekî min heye, nisaxekî min î malê de, çi musîbet e, çi bela ye. Vê ayetê ez xwe re bêjim huwe aleyye heyyin, Xwedê Teala min re dibêje her tişt cem min î qolayî. Va îmana lazim di hindirî me keve. Va îmana, va yeqîna binî kaseka av di ser zarê xwe va kin em, bi ser nefsê xwe va jî kin. Ino vê îmanê qewim bikin vê ayetê bîne şerbete me. Nûrê kasaka ve di damarê me de bela be. Huwe aleyye heyyin, Xwedê Teala dibê her tişt li cem min ê qolay. Ve huwe ala kulli şey'in qedîr, her tişt cem Xwedê Teala li qolay gelê misilmanan. Dibê îza daqet aleyke ardu bima rahubet, ku dinê gil pêş te hate girtin, cî nema, fenadî ya Allah, banke ya Allah. Ku qatîlkî ber te hate girtin, banke ya Allah. Ku erd û ezmal tekê hate hevdi cî nema ti dereke de birevî birve li cem Xwedê Teala banke ya Allah. Va yeqînê Xwedê Teala ji me re dixwaze gelê misilmanan. Huwe aleyye heyyin. Yekî Misir vî zemanî de ku bala xocekî kir ku xoce ku merre merre. Ku vê qisetê min bêje milet re, em bê navê zemanê sehabiyan û zemanê tabiînan e, na vî zemanî me yî niha ye. Ku xoje qisetê min milet re bêje bira milet re ibret be. Ku qisetê te çi ye min re bêje. Ku nişke ve nigê min ji dest min çû. Ku ez rabûme ser xwe kê rabime got nikanim, nik çûn, nişke ve pûç bûn. Ku pirî zengîn bû. Ku zarê xwe ew birine tixtor nehîştin, tixtorek nehîştin û birine cem. Heta taya, teyara xusûs jî re digirtin, dibirine dewletê ecnebî me ev pê derman kin û bihoşe. Ku xoje nû ke el ber televîzyonê me. Ku min bire ser risma hec. Qenî Siûdî ku milet dor hec re dizîvirê ye. Sira hec e, sira emrê ye. Got min zarê xwe re min got zaro teyarakê xisûs ji min re bidin ez kê herme cem Xwedê Teala de. Kes min hed nake xeyrî wî. Ez darime îhanî tu herî cem tu boş ber nagerî. Got ez kê herme cem wî ye. Zarê got bavo gotî ni saxî em te erbanê girgirkê gêr dikine hî tu nikanî. Got hûn min bibin. Got me got teyarak ji min re xisûs girtine ez birime hec. Got ez birim got ez çûm li dor hec bi wê kursê gêr kirim. Li ber qapî, li ber we qulpî Ke'bê got ez sekînam. Rûnişkandî teban erebana wî birine ber. Got sekînam got min got zanê te dev ji min berdin. Ez kê bana Rebbî xwe kime. Bana tixtor kime. Ew tixtorê min e, ew min rehet dike kes xeyrî wî min rehet nake. Got min destê xwe vekir bi xoce re dibêje, Saeteke kamil got min dua kirin. Min got ya Reb, got însan e mexlûqekî, got zor be got tu xwe lê bigirî, got boş te venagerînî. Got ez hatime cem te kes te zor te tune. Got ya Reb, yan tu kê nigê min ji min re vegerînî yan tu kê rihî min kaş kir. Tune mecal jê bê ma. Bi yeqîn, bi îmaneke qewîn, bi vê ayetê vê huwa aleyye heyyin, her tişt li cem min qoyayê bi vê ayetê bana Xwedê Teala kir. Got ya Reb, ez hatime malê te, ji kes zortir ji te tune ya Reb, yan nigê min vegerîn yan rihê min kaşkî. Xoce re got min saetekê pê de vê wayîn ber Xwedê digerime û min dê ez tişkî wayîn teebim got ez xil maşbûm. Got min dî yek min re kirî telefonekê min re dî rab derba yekê. Got got rab got tîze ez ew bûm. Got derba sêyem got got rabek got ez rabûme ser xwe û meşiyam. Huwa aleyye heyin bes izre di me de. Va ayeta neketê dilî me. Huwa aleyye heyin her tişt li cem min qolayî gelê misilmanan. Va Xwedê Teala bi me re dibêje. Dibê îze şedaîdu eqbelet bi cunûdîha weddehru min ba'dil meserretî ewce'ek la tercu şey'en min exin ew sahibin eraeyte zilleke fi'z-zelâmi meşa me'ek. Te dibê musîbet û dinê gişkî hatine ser piştê te. Umdiyê xwe ji mexlûqan qut ke. Ma te dît sê te şevê reş te te re meşî. Kî bi te rê Xwedê Teala Werfa yedeyke île sema Destê xwe rake ezmanan Fefewqeha Rabbun îza nadeytehu ma dayye'ek Li jor ezmanan van ke ya Allah. Kes xeyrî wî derd û hemî tehil nake. Her tişt li cem wî ye. Fe ya Reb, her tişt li cem te qolayê. Ti tiştan gişk li me qolayê bikî, musîbet û belan ser me rakî. Nisaxê me giyan rehet bikî, li mirê me giyan rehm bikî ya Reb. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.